Astengiyên sûbjektîf û vîna polîtîk Mehmet Şahin. Destureke ku hebûna ebedî ya welat û neteweya Tirk û yekparçeyiya dewleta Tirk a mezin diyar dike û di beşa wê ya destpêkê de hatiye nivîsandin ku tu çalakî nikare li dijî berjewendiyên neteweyî Tirk, hebûna Tirk, yekparçeyiya dewlet û welat, nirxên dîrokî û manewî yên Tirkîtiyê, netewperestiya Atatürk û şoreşên wî derkeve, astenga herî mezin e li pêşiya naskirina hebûna Kurdan û dabînkirina wekêviye. Li ser vê hîmê yekperest û nijadperest xweşk û biratiyan wekêviya kurd-tirk nayê avakirin. Di sala 1839 de di nav Osmaniyan de pirsgirêkek awayîsaziyê hebû. Cîhana Ramanê ya wê awayîsaziyê bi çîmentoya bawerî û çanda îslamî hatbû honandin. Niha jî heman pirsgirêka awayîsaziyê heye ku bingeha wê di 1923 de hatiye avêtin. Ramana vê awayîsaziyê jî bi bîrdozî û çanda Tirk İslamî hatiye honandin. Ew ramanek ku 100 sale li ber paradigmaya wekêviyê li ber xwe dide. Pirsgirêkên bingehîn ên awayîsaziyê tenê bi guherînên bingehîn ên awayîsaziyê tên çareserkirin. Ji ber vê yekê divê werezanîn ku bi rejîma Mustafa Kemal a di sala 1923 de bingeha wê avêtiya wekêviya kurd-tirk bêk nayê. Lêgerînên çareserî divê bi zanebûna vî heqîqetê werin destgirtin. Rêveberên Tirk li aliyekê qala xweşk û biratiya kurd-tirk dikin û jaliyê din ve jî piştgiriya bêsînor didin çeteyên mîna Heteşê da ku Kurdan li Sûriyê qir bikin û destkeftiyên wan ên polîtîk ji holê rakin. Ev rewşa rêveberên Tirk di ji ber rewşa rêveberên Osmanî yên piştî reforma tanzîmatê ku di navbera paradoksa reform û komkijiya mesîhiyan de asêma bûn tîne bîra mirov. Di rastiya xwe de Osmaniyan dizanibûn bêyî wekêviya tebayê nikarin rê li ber parçebûnê bigirin. Lewre di mijara reforma sala 1839 de xwedî ciddiyetekê bûn. Tevî vê yekê jî wan nekarî wekêviya mesîhî, misilman a ku ragihandibûn di asta civakî û hiqûqî de pêk bînin. Vîna siyasî û astengiyên civakî psikolojîk. Bi mafdarî ev pirs derdikeve pêş. Tevî ku rayedarên Osmanî xwedî ciddiyetekê bûn. Çima bi ser neketin? Ji bo pêşdîtina encamên gengaz ên vê pêvajoya berdewam û ji bo analîzkirina wê ya li ser bingeheke zanistî divê em li ser bersiva vê pirsê rawestin. Hege em bersiveke rast nedin vê pirsê, em nikarin pêşeroja wekêviya kurd-tirk bi awayeke rast texmîn bikin û li gorî wê polîtîkayeke bandorker biafrînin. Divê em ji daxuyaniyên rûberî yên mîna lîstikan dilîzin an dixapînin dûr bikevin. Ez bawer dikim ku aktorên ku ev pêvajoya xweşk û biratiyê da ne dest pêkirin, di asta fikarên dewletê de bi qasê rêveberên 1839 ciddî ne. Têdîtin ku bürokrasiya ewleyiyê ya Tirk ji gefên stratejîk bi fikar e û siyasetê ber bi vê helwestê ve dikişîne. Lê dema mirov li pratîka desthilatdarî ya 18 mehî dinê re serkeftinê rasteqîn a ji bo daxwaza civaka Kurd re bibe bersiv û xweşk bi biratiya Kurd-Tirkan qayîm bike, zehmet xuya dike. Ji bo serkeftinê pêdivî bi ramaneke samîmî û aqlê selîm heye. Em dibînin ku hin aktorên di desthilatdariyê de pragmatîzma, fêlbazane û aqilmendiya stratejîk tevlihev dikin. Divê were zanîn hişmendiya ku van her duyan tevlihev dike, ne xwedî hêz û ramana hilberandina çareseriyên ciddî mayîn de ye. Wê demê li ber wekêviya mesîhî û misilmanan du astengên mezin hebûn. Lawaziya vîna siyasî û berxwedana qadroyên bürokratîk ên pergalê. Lêbelê ya herî kritik û giring ew bû ku ramana wekêviyê di nav piraniya civaka misilmanan de nehatibû pejirandin. Bi kurtasî piraniya misilmanan amade nebûn ku bi mesîhiyan re di heman astê de bin. Misilmanên ku ev wekî îhlala imtiyazan dîtin û serî hildan jî hebûn. Di wan salan de li parêzgehên Osmanî yên mîna Sûriye û Erebistana Siûdî serhildanên nedijî wekêviya bi mesîhiyan re û komkujiyên li ser vî hîmî di rûpelên dîrokê de hatin qeydkirin. Paradoksa pêvajoyên wekêviyê û statûkoyê. Sedema bingehîn a têkçûnê ew bû ku rêveberên tanzîmatê nekarîn navbereke rasteqîn bixin navbera xwe û cîhana hişmendiya îslamî û pergala dewletê ya berhema wê hişmendiyê. Heger rêveberên îro naxwazin heman têkçûnê dubare bikin, divê navbereke biwate bikin navbera xwe û zihniyeta yekperest û pergala newekhev a ku wê afrandiye. Di pergala dewleta nû ya piştî şerê rizgariya hatta mezrandin de Tirkan imtiyazên mezin bi dest xistin. Di vê pergala nû de imtiyaza Tirk bu sedema marjinalbûna gelên din, azadiya Tirk bu sedema ji azadiyê bêparbûna gelên din.
Divê Tirkên ku xwedî imtiyazin vê neheqiyê bibînin û ji bo xweşk û biratiyeke rastexîn amade bin ku dev ji van imtiyazên neheq berdin. Heke banga Bahçeli ya ji bo nasnameyeke neteweyî ya nû ya li ser bingeha xweşk û biratiya Tirk, Kurd û reformên berfireh ji bo xurtkirina yekîtiya neteweyî gevrên bingehîn ên vê pêvajoya nû bin, divê ev guhertin di destûreke bingehîn a nû û demokratîk de cih bigire. Zanista dîrokî hewcedarî bi derxistina dersan a ji şaşiyên rabirdûyê û plankirina rast a pêşerojê ferz dike. Desthilatdarî divê ji têkçûna reforma tanzîmatê dersan derxîne û bi vîna siyasî gavan bavêje. Lê mixabin heta niha em hewldaneke desthilatdariyê ya di vê astê de bêbawer nabînin. Her wiha ji bo serkeftina pêvajoyê divê em bersiva van pirsên stratejîk bibînin. Di pêvajoya hewla pêkanîna wekêvî ya Kurd û Tirkan a ji hêla rêberê gelê Kurd û dewlet Bahçeli ve tê birêvebirin de gelo piraniya Tirkan qebûl dikin ku bi Kurdan re wekhev bin. Desthilatdariya ku dibêje em li pişt vê pêvajoyî ne piraniya Tirkên xwedî imtiyaz qaneh kiriye, gelo dê bikaribe navbereke bi wate bike navbera xwe û hişmendiya 1923 û pergala wê ya hiqûqî ya yekperest. Gelo dikare pergala sed salî ya ku çîmentoya wê ji netewperestiya Atatürk pêk tê û Tirkbûnê li ser herkesî ferz dike red bike û biguherîne. Di pêvajiyên berê de hat dîtin ku desthilatdarî heke bixwaze dikare di demeke Kurd de raya giştî qaneh û amade bike. Niha çima naxwaze amade bike? Ger bersiva van pirsan bi wijdanek paqij ji erê nebe, ev pêvajo dê bi heman çarenûsa reformên tanzîmatê re rûbirû nemîne. Çareseriya stratejîk an pragmatîzma demkî. Li Tirkiyeyê qeyrana rejîmê heye û tespîta bürokrasiya ewleyiyê ya ku dibêje rejîm bi vî halî nikare berdewam bike di asta xwe de rast e û dicihte ye. Lê ji bo çareseriyê divê vîna siyasî biryardariyê nîşan bide. Serketin nebinêrîna li anketên popülîst. Bi pêşengiya mîna Willy Brandt an Václav Havel gengaz e. Çareseriya pirsgirêka Kurd ne tenê daxwazek Kurdan e, di heman demê de şertê sereke ye demokratîkbûn û rizgarbûna Tirkan bi xwe ye jî. Desthilatdariya niha li şûna ku civakê ji bo aştiyê amade bike dibin navê xweşk û biratiyê de zimanê şer û tecrîdê berdewam dike. Piştgiriya çeteyên Heteşê yên li dijî destkeftiyên Kurdên Rojava nakokiya herî mezin a vê pêvajoyê ye. Ev helwest rêveberên Osmanî tîne bîra mirov û li aliyekê behsa reformê dikin û li aliyê din jî komkujiyên gelan pêk danîn. Di pêvajoya ku li ser avakirina dewleta hiqûqî ya demokratîk lihevkirineke giştî hebe, hîn jî bikaranîna zimanê şer, berdewamiya pergala tecrîda îmraliyê, operasyonên li ser muxalefetê û neavêtina tu gavên şênber, fikarên li ser samîmiyeta çareseriyê Kurd dikin. Nêzîkatiya mîna em ê dîsa Kurdan bixapînin û hêza wan ji bo berjewendiyên xwe yên demkî bikarbînin, hewce bike em ê bi hêzên din re li hev bikin û wan biperçiqînin, ne tenê zirarê dide Kurdan, zirarê dide bingeha jiyana hevpar a hemû gelên Tirkiyeyê û di serî de jî dide Tirkan bixwe. Ev helwest dê hemû Tirkiyeyê ber bi keraseteke dîrokî ve bikişîne. Li Sûriyeyê ya dibin rêveberiya Heteşê a bermayiya Daişê de çand û nasnameya Kurdan tê nasîn. Vîna Kurdan esas tê girtin û ew xwe birêve dibin. Dewleta Tirk a ku dibêje ez demokratim, êdî nekare di polîtîkaya xwe ya înkarê ya sed salî de israr bike û bi hişmendiyeke jiya wan baştetir, rejîma xwe ya di nav qeyranê de birêve bibe. Gelên Tirkiyeyê di serî de Kurd wê êdî qebûl nekin ku bi hişmendiyeke jiyê wan çeteyan baştetir werin birêve birin. Di encamê de teşegirtina paşeroja Tirkiyeyê bi biryara Serokkomar Erdogan vegirêdayî ye. Wê biryara wî diyar bike ka naveroka sed sala Tirkiyeyê ya ku ew her tim behsa wê dike dê çawa bê dagirtin. Tirkiyeyê ku li derveyê sînoran jî tehemûla hebûna Kurdan nake, an jiyaneke hevpar a wekhev. Bi Kurd û kurmancî ev vîzyon bêyî çareseriya pirsa Kurd û bêyî çareseriyeke xurt nabe sed saleke baş û geş. Dem hatiye ku Tirkiye bingeha sed sala nû li ser hevpeymana civakiya demokratîk û wekhev ava bike. Heke Tirkiye xwe neguherîne û nebe sîstemeke demokratîk a ku li ser bingeha têgihîştina neteweya demokratîk û xweşk û biratiya kurd-tirk ava bûye, wê nikaribe ji pozîsyona welatekî ku her tim di nav qeyranan de dijî û ji hêla hêzên emperyal ve tê bikaranîn derkeve.